Divê tu serdana sê tişta vê cîhanê de bikî ku û qîmetê însanetî û mirovatî û cîhanê bizanî. Yekemîn tişt goristan, nexweşxane, zîndan. Eger tu diçî goristanê ku tu bizanî eger tu çi qas dewlemend bî û tu çi însanekî dewlemend jî nebî, tu şah bî, tu vezîr bî rojekî ev cî cîhê te ye û tu herî nexweşxanê ku tu qedr û qîmetê tu nexweş ninî yan jî kesî ku nexweş in tu bibînî tu qedrê xwe bizanî. Eger tu herî zîndanê ku tu bizanî ji zîndanê de derve azadî û xweşiya derve însanetî û mirovatî çi qas xweşik e. Eger tu serdana van hesêka bikî tê bizanî mirovatî û însanetî çi qas ji vê cîhanê de zengîn e û însanetî û mirovatî çi qas baş û xweş e.